Şehîd roniya riya min e, sax im tu carî namî. Saziyên li vê derê hazir, saziyên Tevgera Civaka Demokratîk, yekîtiyên me, saziyên Rêveberiya Xweser, mêvanê me yê qedrbuha, endamê me yê yekîtiyê, hevalê me yê musawirê vê derê hazir. Bi rastî ev mehrecana me yê di dua taybetmendîkî wê li ba me heye. Di va wek Şefzan jî berî niha got, em dikarin bêjin mehrecanekî ser asta her çar perçeyê Kurdistanê yê. Ji ber yekem car em dikarin di hundirê salekê de sûretên ji misorînên her çar perçeyê Kurdistanê ê ku her sûretek çîrokek tê de heye, çîroka berxwedanîkê tê de heye, çîroka şaristanî û çanda me yê devera kurdî a ser axa Kurdistanê tê de heye, li kêleka berxwedaniyê ku hatibû kirin. Me karibin di hundirê salakê de em nêzî 150 sûretî kom bikin. Bi rastî ev em dikarin cê cêşe serkeftinê yê. 2021 me dest pê kir di wek Yekîtiya Misorîna. Bi rastî andamê ku li ba me bûn hinek pispor bûn, hejmarê wa pir kêm bû. Kesê ku bû andam, kesê ku ana dixwaze xwe fêrî teswîrê bike, tecrîba wa yê bi salan nebû. Yanî wek em dikarin bi erebî bêjin hewatê teswîrê bûn. Diriya vê yekîtiyê me xwest em bi hev dûr diriya têkiliyên ku em saziyên ragihandinê, neqabên ragihandinê yê ji derve re em vekin. Me ke yanî encamên xebatên çar pênc salan dikarin bêjin ev mehrecana Kurdistanî hat lidarxistin. Bo heme wênekêşên ku hazir, mêvanên ku ji Başûrê Kurdistanê hatinî wan jî silav dikin. Her wiha tevî hevalên ku bi kesayetê xwe bi saziya xwe tevlî vê mihrîcanê bûye. Belkî salê çûyî me xwest ku ev mihrîcan dar bikeve lê karekî van hevalên wênekêş ku tevlîbûna xwe ji berxwedana Seda Tişrînê, Bendava Tişrînê kirin ku li wir qehremanekî mezin hat meşandin. Bi navê we em wan şehîda bi bîr tînin û di serî de yek ji wan şehîd Roj bû ku him wênekêş him jî endamê ragihandinê. Her wiha gelek Hevalên ku ji saziyan wekî kesayet ji malbatan xwestin tevlî wê berxwedana bendavê bibin ku kesayetekî bi taybet li ser vê dikê gelek cara lîstikvan û şanogerê mezin Bavê Teyar û bi dehan dayikên ku di nav tekoşîna Rojava de xebat dikirin lê dawiya berxwedana xwe bi berxwedana bendavê bi dawî kirin. Ez jî ji Başûrê Kurdistanê rêz û silav bi we hemiya hene. Ez gelek hez nakim bavim. Xeyrul kelamî ma qelle we del. Carê ez destxweşiyê li birayê xwe Kak Ehmedî dikim û bi vê çalakiyê şiyaye her çar parçeyê Kurdistanê bike yek û em di her dem bêjîn jî vê careka di jî bêjîn du zayî du her êk e û di her mîne êk jî înşallah. Ev pêşengeha me me hez kiriye ne bes vêna nîşa we bidin, nexêr vê pêşengehê de me divê çîroka nîşa we bidin, namekê nîşa we bidin. Em bêjin ku fotografer karekê gelekê berz e, çimkî ew karê fotografer dike kes neşê bike. Mamoste Dilcan Oso ez vê xelata xwe diyarî wî dikim got. Di xelatê me hene baştirîn çîrok û baştirîn wêne. Xelata dawî ya baştirîn çîrok, Efdel qissa musawwira, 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 Ela Ferman ji bajarê Amûdê. Ez ê niha ji wan qisetekê Amûdê jî bêjim. Ehmed Mardinlî, Hevserokê Yekîtiya Misilmanên Kurdistan ya Sûrî, îro mihrecana me yê dua dest pê dike li bajarê Qamişlo navenda Mihemed Çêxo bi beşdarbûna 38 misewirî. Di nav wa de du saziyên ragihandinê jî hene. Bi 150 lewheyî beşdarî pêşengehê bûye. Ji xwe ev pêşengeh em dikarin ana bêjin pêşengehekî ser asta her çar perçeyê Kurdistanê ye. Ji ber beşdarbûna wînegira Ji rojhilat hene, ji bakur hene, ji başûr jî hene. Hem hazirbûna kesên musewir yên ji başûr jî hatine serdana me kirin, ew jî li pêşengehê hazir in. Ji xwe di sibê jî şandekî dî wê bê derbasî Rojava bibe ji Silêmaniyê ne. Ji xwe ew derengî çêbû yanî mesafeta rê wan a negihan îro lê hazir bibin, wê sibê bên derbasî vê mihrecanê bibin. Ji xwe fealiyatê mihrecanê axaftin in ya vekirinê ya yekîtiyê wê bê gotin. Piştre axaftina Tevgera Civaka Demokratîk tev dem e. Piştî wê axaftina Birêz Ariyê ew cêgirê Desteya Bilind ya Wînegirînên Başûr e. Piştî wê em derbasî beşê xelata dibin. Xelatê kedê hene, xelatên baştirîn wêne hene û baştirîn sûretên ferdî hene. Ji xwe di mihrecana me de me kirine de xelat me kirine ser du beşa. Ji xwe beşên beşdarbûna misorînên ji Rojava heye û beşên beşdarbûna misorînên ji derve hene, ji ê wek dibê başûr in, rojhilat in. Ji bo em keda ê xwe yê Rojava jî nexwin, yanî ew muqarena tecrîbê xibretê kevin di neqeba ê me yê Rojava û ê derve tecrîbê bi sala tine in yanî ferq heye gelek in. Me got hem wê tecrîbek be ji bo misorînê me yê ji Rojava beşdarî vê pêşengehê bûne. Xelatê wa jî baştirîn wêne, baştirîn çîrok heye. Ji xwe ji Bakur jî yek xelat wê bigire yan baştirîn wêne û Silêmaniyê baştirîn çîrok heye. Ev festîval ya duwemîn e. Ji xwe festîvala yekê di 2024 de me darxistibû. Di projeyê me de salane ev festîval bên lidarxistin lê ema 2025 ji ber rewşa şer ê ku li devera me qewimî di Rojava de yanî rewşekî aramî nebû. Ji ber êrîşên ku hebûn li ser Rojava em neçar bûn em tecîl bikin em li dar nexin. Ji xwe di 2026 de car dî destpêka salê de ji ber li gor bernamecê me di sîhê heyva yekê de ev mihrecan tê lidarxistin. Li dîsa rewş ne guncaw bû ku em mihrecanê li dar bixin. Me ana di heyva şeşa de me li dar xist.